Senatorê Amerîkî Lindsey Graham dibêje nêzîkî 50,000 DAIŞî û malbatên wan li Rojavayê Kurdistanê girtîne. Divê Amerîka alîkariya Kurdan bike û rê nede Tirkiyê êriş bike. Graham di hevpeyvîneke de li gel kanaleke Amerîkî got, Di berjewendiya Amerîka de ye ku rê nede DAIŞ'ê careke din vegere ji ber ku eger DAIŞ vegere wê Amerîka li Rojhilata Navîn nemîne, wê Îsraîl jî ji nav biçe. Graham herwiha got ew naxwazin ku çekdarên DAIŞ'ê ji zindanan birevin. Bi taybetî di bin zextên Tirkiyê de li ser Kurdan li bakurê Rojhilatê Sûrî. Lê divê Amerîka navçeyeke bê çek ji bo nehiştina dilgiraniyên Tirkiyê ava bike. Senatorê Amerîkî dibêje eger Tirkiye êrîşî Kurdan bike wê çekdarên DAIŞ'ê ji zindanan birevin û wê bibe kabûsek ji bo wan û Sûriyê û hemû cîhanê û nabe tiştekî wiha çêbibe. Well, I'm leave it up to the Syrians to form their new government. Bila Sûrî hikûmeta xwe ava bikin û biryar bidin ka welatekî çawa dixwazin. Lê berjewendiya me ew e ku nehêlin DAIŞ vegere qada şer. Ji bo pênc salan li Amerîka û li seranserê Ewropayê teror belav kirin û mirov kuştin. Çekdarên DAIŞ'ê bi giştî amûrên kuştinê ne. Dixwazin Îslamê jî paqij bikin. Dixwazin paşayê Urdunê û paşayê Siûdiyê ji holê rakin. Dixwazin Îmaratê bikin desthilateke olî. Em naxwazin ev xelk Rojhilata Navîn bi rê ve bibin. Em naxwazin em ji Rojhilata Navîn bêne derxistin. Her wiha ew dixwazin dostên me yên li Îsraîlê jî ji nav bibin. 50,000 çekdarên DAIŞ'ê li bakurê Rojhilatê Sûriyê di bin kontrola hevpeymanên Amerîkayê Kurdan de ne. Di berjewendiya me ya ewlekariya niştimanî de ye ku ew ji zindanê nerevin û xilafetê ji nû ve ava nekin. Di hilweşandina xilafetê de me çar leşkerên xwe ji dest dan. Xwedê rehma xwe li wan bike. Ez naxwazim DAIŞ ji girtîgehê bireve. Tirkiye li Bakur û Rojhilatê Sûriyê zextê li Kurdan dike. Pêdiviya me bi navçeyeke bê çek heye. Tirkiye di derbarê hinek ji wan komên Kurd de dilgiraniyên xwe yên ewlekariyê yên rewa hene. Lê eger Tirkiye êrîşî Kurdan bike û ev çekdarên DAIŞ'ê ji girtîgehê birevin, wê ji bo me bibe kabûsek. Wê ji bo Sûriyê bibe kabûs, wê ji bo cîhanê bibe kabûs. Ev yek nabe. It's a nightmare for the world that cannot happen.